Hele bala xwe bide parsekê welatan. Ew jî rabûye xwe dixe dewsa mêran. Tu kengê bûyî siwarê hespê eznawir? Tu dikarî derkeve meydana şerê mêran. Qe di te de heye cesareta mêrxasan. Tu xwe ferzende siwarê hespê eznawir dibînî. Here karê xwe heşîşê bifiroşe sîxurê heft welatan. Tu xwe dixe dewsa serkêşê evîna Edûlê, te hîna nas nekiriye yên xwedanê dizgînê. Dem û wexta tu bi destê dewrêşan bikeve ew ê te qet qetî bike, heya tu xwe nas bike. Haya te ji kirinê te tune ye, parsekê welatan. Guhê xwe jêke, dayne pişt xwe ka tu çi ye. Here goşt û kebabê berazan bifiroşe sîxurê heft welatan. Tu çenda wazê Mûsa ji gel re bide jî lê kirinê te ji kafiriya Firewn xerabtir e. Tu kevtarê pîr dev ji xwînmijiyê ber nadin. Bes e, nekevin nava sînorê feqîran. Bes e. Dest bikişînin ji heqê zarok û hewcedaran, ji mafê kesên xwedannirx û zîndaniyan, mafên wan kesên penaber in di kampan dan. Kevtarê pîr û dizparsekê mînanî kurmê qimil in, heqê feqîran di berîkê wan de difetilin. Wan carekî kirasê diziyê li xwe pêçanin. Zor e avîtina wî kirasê qirêj û gemarî herin bibin gerok, kom bikin, bi parsekî, li sûkan, gundan, bajaran û ser qebran, tenê destê xwe ji nava mafên feqîran bikişînin. Perda ser rûyê we yên reş qetandî ne. Ew sazî bi keda cangoriyan ve ava bûne. Tûrikê we qul in, çavên we qet têr nebûne. Hûn şerm nakin. Mirovahî li we winda bûye. Dema hûn didizin zîndanî qe nayên bîra we. Dema hûn xerc dikin li ku dimîne Xwedayê we? Çend kêm aqil û servizik jî bûnin avûkatê we. We xwe kir qurbana dizî û parsa xwe, kêm aqil û servizik jî bûn qurbana we. Sîleya cangoriyan li nava çavê we keve. Bikişe destê diziyê wek destê Ebî Leheb. Ezabê diziya nirxê Nîdamê Xeyberê li we be. Ji ber heqê feqîr û belengazên Kurdan herin bigihêjin meslegên xwe yên berê. Dema kevtarê pîr û dizparsekê welatan kesên nû bi dest wan bikevin, kedî dikin, aqilê wan kirê dikin, ji bona xwe bi kar dikin. Hinek dest wan da dibin reben û belengaz, xwe dikin qurbana dizî, qirêj û gemara wan. Here tu jî bikeve nav sefa wan, bibe hevalê wan. Nivîsên nivîskaran tim bi gelemperî ye, carna jî li ser êş û rewşên navxweyî ye. Kesên baş guhdar kin dibînin cewherî ye. Kesên li ser xwe bigirin ew jî ya rastî ye. Hêvîdar im bibe nesîhet li guhdarvanan. Biparêzin mafên feqîr û hewcedaran. Bila dînê xwe nekin tîcaret û qurbana peran. Dizan ji dizan dizî, erd û asman lerizî.